Evar baş binerin heja demek ki direş şunda em de Ramano Komelgah'ta bername Ramano Komelgah'ta cardin digel hevin îro mêvanê min hene û zanin Ramano Komelgah ez bixwe min ev dikir lê îro hemkarê min Seyda ji bernameya şimdiki zaman û du pisporên aborînas ên genç Kurda em ê digel van îro li ser pere bipeyvin, pere û civak. Pere ya ku jêra dibêjin krîpto pere, krîpto dirav em ê li ser vêya bipeyvin ew ji 2008 piştî krîza malî finansî ya global ya bankayan di destpêkê de ji aliyê ez bawerim yekê Japonî yan navekê mistesar e yan grupekê ye hê diyar nîne krîpto pere hate pêşniyar kirin weke ku alternatîva krîza malî di destpêkê de krîza malî krîza bankayî ya ku 2008 da dinya ketibûnê lê piştî vê elbet ew bi Bitcoin yekû navê wî pereyê ye bi Bitcoin gelek guhertinek çêkir di nav xelkê de gelek guhertinek çêkir di nav ekonomiyê de hate ji aliyê aborînasan ve hate menaqeşe kirin gelo ev ya alternatîva nîzama rista neoliberal ya dünyayê yan ev ê digel vê ev ve em ê ji destpêkê bi gotinên termên ku ew cure aborî finans bikar tîne em ê bi wan terman digel hevalan dest pê bikin ez îro weke ku xwendevanekê ji dibistana seretayî ez ê ji wan pirsên li ser krîpto dirav bikim ji wan bixwazim ku ji bo binêrên me Bitcoin çi ye, Ether çi ye, Litecoin çi ye, Monero çi ye, Filecoin çi ye, Blockcoin çi ye ew termên ew gotinên ku êdî bûye mirov dikare bêje ferhengek halê xwe de ku em ji wan têgehan gelek dûrin bê têgeh jî bê ku em têgehan jî îzah bikin em nikarin mijara xwe baş tê bigihin belê ez berê her tiştê ez ê bi xêrhatinê bikim ji mêvanên xwe re û ji hemkarê xwe Seyda re Seyda kekrodî kekvedat hûn bi xêr hatine Seyda heyaniha min
من te wek nav iştera digo seyda îro wek sıfat ez ê işter bêjim seyda îro seydayê bernameyê tu yî hêvîdarim wek wan her du şarezayan tu jî dikarî bî agahdariên baş gengeşiyên baş bidî binêrîn me û em ji ku dest pê bikin ez dibêjim em pêşî dest pê bikin bêjin ew kripto dirav çi ye Bitcoin çi ye çawa ku min got em ser van terman dest pê bikin. Kî dikare Seyda tu dixwazî wekî dest pê bikin? Tabii ev pirs ne ji bo min e û ez jî bi rastî ew qas ne yani zanîtiya min ne ew qas zêde ye hevalên me îro mêvanê me ne gele ev bikin em dest bi rodî bira dest pê bike kan bêjin ka li ser yan çawa çêbûye ji ku derketiye coin bira behsa wî bike. Di serî de ez veteva silav dikim bi rastî ev weşanameyê pêşî ye ya ewil e em hinekî bikerecanin li hemberî yê weke we bi qedir em ê biaxivin îşev me hev nas kir em kêfxweş bûn destpêkê de ez dixwazim hinek behsa dîrokê bikim yani ev ji kur derket ev bitcoin kripto ji kur ketine ser zimanê me em dixwazim biçekî behsa wa bikim gelek kes nû pê dihese ka kripto çi ye ka va sala ew jî sersalê piştî sersalê gelek kes tevlî piyasê bû lê bi rastî ev ne tenê piyasê û ne tenê îşê danûstandina pere ye dîroka wî nêzî çil salî zêdetir e ev bingeha kriptoyê ave bûye yani gelek kes nû ji we virkirî nû derketiye lê bingeha kriptoyê wa bû çil sal e li ser dixebitin yani gelo blockchain çi ye blockchain blockchain em dikarin bêjin weke kodên arîtmatîkin li ser nivîsbariyê yani çawa bêjim bi tirkî dejin yazılımsal şifre kodları ev di nava hemî bilgisayarان de li ser nivîsbariyê de hene dîroka wî jî li ser heşteyê dest pê dike salê heşteyî camêrek dertê bi navê Chaum David Chaum li ser nivîsbariyê yani yazılımê dixebite bala xwe piştî demekî de ser kriptoya yani kriptoyekî bingehekî kriptoya ave dike jê re dibe meraq piştî demekî jê re dibe meraq vî piçekî pêştir dixe wê çaxê bilgisayar kompîter jî nû derketine tevî xwe pêştir dixe di nava 10 salan de weke kompanyekî weke şîrketekî DigiCashê ave dike DigiCash jî wek prensîba ji xulandinê wek dişibe wek Paypal jî wek em zanin weke kredi kartê yani bê perê fîzîkî danûstandin çêdibin di navbera di kesan de hem bilez e hem jî dûr be jî firq nake li ser vê mijarê şîrketekî ave dike DigiCash di nava çend salan de xwe gelek pêş dixe bala gelek kesê dî dikişîne bankê mezin weka Fedê dikişîne weka bankê Avrupayê İsviçreyê Almanyayê dikişîne hevpariyê yani teklifa hevpariyê jê re dişînin em dibe em dikarin vî piçekî jî pêştir bixin lê demekî kin de ev proja wî nagîje armanca xwe û îflas dide 2022 de jî patenta xwe DigiCashê difroşe yani bi perekî bêqîmet patenta xwe difroşe halbûkî gava em lê dirênin ev bingeha patenta wî de kredi kartê weke Access weke Mastercard îro li ser bingeha wî de avebûne û xebatê xwe jî li ser wî didomînin di sedemên îflasa wî hebû yani
wî tenê serê xwe pêk ned anî yani erê fikiriya wî bû lê tenê serê xwe ev îşekî mezin e yani tenê serê xwe nikar bû birêve bibe ji ber wê va teklîfê hevpariyê qebûl nedikir ew jî demekî kin de ji xwe hate girtin û herî dawî patenta xwe jî firot tiştek jê derneket piştî wî weka apêya şerjî ji me re got 2009 de weke krîzek derket krîza global derket mortgage derket ev mortgage bi bingeha xwe ji ewkê derket pêwîstiya xwarinên zîrayî zêde bû yani di wî demê de pêdiviya xwarina zêde bû li cîhanê lê pere tune bû wê çaxê yani xelk birçî bû lê perekî ku here marketê ji xwe re xwarinekî bixwe em bi kurtasî wisa bêjin ji bo were fehm kirin perekî ku xerc bike tune bû wê çaxê dîsa wek hemî krîzên dinyayê de wek tê dîtin bankên navendiyên dewletan yani weka Fedê perekî pir mezin xistine piyasê wê çaxê yani kredî belatkirin herkesî wisa bi rêjeyê kêm kredî belatkirin pere belatkirin yani weka cinneta pera bû yani wa sala 2009 daha falan demekî qut apêşar dengê te nayê Min got banka jî yani vegera pareyan ji bo bankayan tune nebû banka jî ketin krîzê Belê piştî ku pere bi krediya yani bi rêjeyên küçük yani weka vêga em dibêdin rêjeya faiza Türkiye sedî 1.9 he yê zêde sedî 2 ye falan wê çaxê sedî 0.0.01 pere belatkirin ji bo pereteke ve nav gel de gel danûstandin bike vî krîzê derbas bike wê çaxê pereyê muazzam yani belakirin xistine piyasê demekî wextê vadeya faiza vegeriya hat gelek kes bi wa pera danûstandin kiribû ji ber wê pere bi wa re nemabûn pere nemabûn çünkü pere bêqîmet bibûn wê çaxê sedî 400 bêqîmetiya pera çêbû bi rêjeya faiza wa wê çaxê ez neşaşibim sedî nîv bû yani sedî nîv weka ji 1001 be falan sedî nîv bi faizê pera didane meriv lê belê pere sedî 400 bêqîmettir bû yani ew perê ku belat kirin komple bidane hev bîle ew nikar bûn ji wa krîza derên ji xwe apû dengê te nayê dîsa kekojin ku formula Satoshi Nakamoto li hember vê krîzê bû yani ji bo çareserkirina vê krîzê bû ji ber ku ew sîstema ku anî weka ku pêşiya develasyonê pêşiya ewkê wê bigire û banka dikarîbin nenavend dikarîbin hêsantir tev vegerin em dikarin bêgin yani cara yekem bitcoin veka çareya vê krîzê re veka alternatîva vê krîzê re hate holê em dikarin wisa bêjin ji xwe piştî krîzê demekî qut de Satoshi li ser weşanekî malperekî li ser sepanekî internetê maqaleyekî parve kiribû ew maqale Reddit'e heval dikarin lê birênin di vî maqaleya Reddit'ê de behsa kripto behsa bitcoinê cara yekem li wir dikir evî camerî digo bitcoin ku têkeve piyasê bankayên navendî nikarin goriya serê xwe pere derbixin û têxine piyasê nikarin bikişînin nikarin bi eyarê dinyayê re yê aboriyê re bilêzin ji ber wê bingeha behsa bitcoinê dikir kripto ye yani behsa blockchainê dikir bi kurtasî digo bitcoin hejmara bitcoinê diyar e kesek ne dikare zêde bike kesek ne dikare kêm bike kesek ne dikare dest dêne ser yani nabe amûrê dewletan destê dewletên qirêj yani kesek nikare ji ber müdahale bike enflasyon ji ber vê avayî çê nabe yani enflasyon çi ye ku piyasê de pere zêde dibe mal bi qedirtir dibin yani tişt danûstandin bihatir dibe zam tê ser tiştî hege piyasê de pere kêm dibe
mal dîsa erzantır dibin refaha xelkê zêdetir dibe. Ew jî xwast ku vî çareser bike bi rastî basa vî Bitcoinê dikir. Cara yekem 2009 de çawa me got bahsa Bitcoinê kir li ser alternatîfiya pergala dinyayê de yani aboriya dinyayê bi rastî jî li ser benîkekî zirav e. Yani em gaval dîrokê direnin 10 sal carekî krîzekî global em rûbirû em dibînin û bandora wî li ser me tesîr dike bi rastî. Nexwazim jî wek dewletê Tirkiye yani ne mezin û ne biçûk bandoreke pir neynî xerab li ser me tesîr dike. Bi rastî jî piştî ku meriv bingeha kriptolojiyê, blockchainê û Bitcoinê meriv fehm dike alternatîfekî qewet e yani meriv wî jî fehm dike yani ji ber ku ne destê kesekî de ne destê dewletê de yani dewlet destê xwe dirê jî berîka meriv nake du yê alî de. Apo deng naye. Rica dikim dengemin vekili bêrin. Bira vekili. Dikim. Dibirde em dikarin bêjin yani ew programa bi koda çi digotin vekilî çavkanî çawa bi Kurdiya wî hûn baştir dikarin ew bikin. Yani dibin weka programa bernameya vekilî çavkaniya vekilî ya ku ev têgeh tê çi manayê yani ev ya esasa viye û yadin tego yani bi hudud peredaniye yani bi sînor peredaniye ew destpêkê de çi qase ew û hêjî wisa ye yani gelo ew pere hatiye guhertin yan hê çawa ku di 2009 da çawa ku dema ku Bitcoin hate danîn hê ew pere ye. Pirsa yekem dest pê dikin Apo. Belê. Em dikarin mesela bişî bînin em her car xwe behsa vî dikin bi kurtasî ev termînolojiya krîptoyê biçekî zehmet e yani bi rastî Kurdî jî zehmettir e yani Kurdî ji bo aboriyê yani zimanekî em çawa bêjin hê xwe tam negihandiye. Ji ber wê em behsa krîptoyê teknîkî em çekî zehmet e bi rastî em jî zehmetiyê dikişînin lê em dikarin bi zimanekî rehet behsa vî meselê bikin ka ev prensîba şixulandina vî blockchainê vî Bitcoinê ka çawa çêdibe. Yê herî Kurd tê global mînakê ew kê didin weka lênûsên dikandaran yani ev yekî diçe dikanê deyn bi deyn tiştekî distîne yan bi perê xwe tiştekî distîne AP dikancî jî wî not distîne işte ferz ke AP yaşar hatiye dinana kiriye wî not distîne deftera xwe de nota xwe digire dure vedat çûye tiştekî dî kiriye av standiye AP dikancî wî jî dinivîsîne li kêreka wî di binê wî dinivîsîne û kîtê piştî wa jî kîtê bi wa ve bin wa de dinivîsîne û bi wayê wir ve yani beriya ku çi nivîsandibe bi wa ve girê dide yani qefil lê dixe nahêle careka diye ew vebe yani kesek nikare pêşiya ew kê de danûstandina yekem kes nikare bigorîne ya di doya jî kes nikare heta tiçe her 10 deqê carekî defterekî nû tê vekirin di vê teknolojiyê de 10 deqê carekî çawa defter tê vekirin ew zanyariyên ku nivîsandiye ew jî kilît dibin û tê negirtin ji ber ku kesek nikaribe pê bilêze an jê bibe an tevlî zê zêde bike bi qeleman mürekkep tê nivîsandin ev apo deng Zincira blokê dihat gotin çi di blockchain xwe bi wateya xwe zincîrê girêdayîne yani girêdayî yek danûstandinekî bike ew dibe zincîrek qilpokekî zincîrê çawa min got evet girêdan yani çawa min got veka şagirtê sinifa seretayî yani dibistana seretayî ez ku bipirsim em dikarin bêjin ew kesê ku tên navê xwe dinivîsînin yani em bişibînin müşteriyên bankayê ku em bêjin ku ew müşterî
مشتریین کو دچه د بانکای دا اپراسیون پره یان کرین و فروتن یان تشنا دکه مشتریین همو این پیوتین او دزانین کو بلوی مشتریین بانکای ایدن چکرنه او زانبونه کیوان yani ev hişyarın banka berbekude diçe çi işe dike eşkereye zelale em dikarin biya bejin ku bitcoin'de ev tişteye Arkadaşlar banka ne zalalım yani ne zalan bişibinin bankayı yani dıvırda müşteriyin bankayı alet teknik de emni karın alet şukulandığını da emtikarın bir şey yani banka bakımı bu ne zalalım yani zanyariyen müşteriyen fa belanake le blockchain'e de hami zanyari de hami kompüterin dünyayı da merif tkare bibine yani ne zanekiye le ev transferavi ev danustandinavi zalal texuya tuazel Çin'e ve tuazel Afganistan ve ev tkare danustandına ber yaxot tkare bibine li ser blockchain komi herkes jitkare internet hebe em jitkarın herkes jitkare bilebrene وەک مەگۆ ئەv ئاپێ دکاندار نۆتا دستینە کی چی کریە کی چی نەکریە و وا zincîra vegirêt de wa danûstandina zincîra vegirêt de her 10 deqê carekî ew zincîr ew deftera wî diqede wî defterê jî kilît dike û dibeşêre ji ber ku kesek pê nelêze bi qelema mürekkep dinivîsîne yani kes nikare lêzê de bike îca ev destpêke de ji me re ewletê xuya lebele ev jî nebese di blockchain'ê de. Di blockchain'ê de jî vî karê apê dikancî kompüter dikin. Yani ev nivîsbariya kompütera ew dikin. Otomatikin û kî çi danûstandina gîbke ev nivîsbarî bixwe dike. û de mesela me got apê dikancî ew tenê ye. Lê di kompütera de dinyayê de çiqa kompüter hebe wî qeydî bi hev re distînin yani ferz kim apê yaşar çawa me got çû nan stan vî zanyariyê yekî batmanî jî yani bilgisayareke batmanê jî qeyd dike û bilgisayarekî Çînê jî qeyd dike bilgisayarekî Singapurê jî qeyd dike tev bi hev re di nava ji milyarê yek saniyê ew kê de saniyê de nivîsbariyê de qeyd dikin û zincîr tê girêdan û ew defter tê girtin yani û kesek nikare müdahale bike ewlehiya wî jî bivîrete yani di dinyayê de yek kompüterek vekirî bimîne ev pergal şixulandina xwe bidomîne kesek jî nikare müdahale bike kesek nizane kî çi pere şikîre şandiye çi danûstandin kiriye kesek nikare vî bibîne lê yani nizane kî ye lê zane çi bûye çi qewmiye. Okey, mesela hevalki Hamza Aydın pirsiye gotiye ev sistem meriv kare hack bike. Yani çawa mı got dikare hack bike ama çawa hack bike. Meriv dikare kompütera keke seyda hack bike. Newsa? Gelo ew hacker ew çi hacker ku kompüterê dinyayê komple hack bike. Miner dibêjin wara ne madencî dibêjin. Na ew tiştekî cuda ye. Ew tiştekî Cuda cuda ye. ye. Em ê werne wî mesele jî. Tamam. Ya em tabii pir mesela tekniki man yani tekniki jî ki tabii ev ki zor e yani değiştina wî zor e. Ez tişkî civakî pirskim bira yek vedat idame bêje. Yani ez meze dikim mesela li dinyayê insanın velatên duyemîn em bêjin mesela Latin Amerika, Afrika, Nijerya dibêjin pir li nav sektörê danûstandin çê dikin Türkiye, İran, Kurdên me pir ew dikin lê Avrupa û Amerika û Kanada û welatên pêşketî zêde xelkê wan ne
لنافدانه ev çima were gelo وەکو پێشی گوت کەکی سەیداتە گۆ ئەv پرسەکە سۆسیۆلۆژیکە یعنی چما ئەv وانێک و پاشکێت ئەv دەولەتێ پاشکێتی مرڤێ وان زێدە زێدە لە ئالیە کریپتۆنە و ئێک و پێشکەتی نە پاشن ئەv ئێک و ئیدی یعنی ji aboriya welatê xwe hêviya xwe birîne hêviya xwe dane aliyê krîpto koşxure çend pereyê xwe zêde bikin û perê xwe zêde bikin û îdî hêviya wan wekî din nemane lê dewletê pêşketî ew ji xwe kêfa wan li cî ye yani refaha wan zêde ye naxwazin rîskeke din bistînin û haya wan jî ji van tişta tune hebe jî aliyê teknolojîk haya wan jî heye lê wekî din pere qezançkirin zêde hêviya wan jê tune wanê dewletê paşketî ew dixwazin wekî din tiştekî ku bikin tune karekî wan tune perê ku digîje destê wan zêde hindik têjwar e yani tek hêviya wan dibên em ji xwe re perê xwe belkî zêdetir bikin û pirê wî jî yani zirar dikin bi nezanî dikevne aliyê me jî pir kurdê me jî pir wîsanin yani bi nezanî dikevne û rîskeke mezin distînin rîska wan jî dibên belkî ka em milyarek me heye hezar lîrayê me heye dibên belkî bibe 100 milyar ew jî rîskeke mezin dixwaze û ew jî bi nezanî ku çê dibe yekcar nexweş çê dibe em dixwazin ku temam yani hemî ê ku divê piyasê de nexwe perwerde bikin û analîzê xwe bikin zanibin perê xwe dixine çê yani Girdayê bi pirsa seyda ez dikarim pirsekî din ser zêde bikin yani hûn zanin yani milletên feqîr û bindest û ku ekonomiya wan zayıf e suç jî li wan welatan de yan jî ekonomiya reş jî di wan welata de pêşketiye ma rast e ku Bitcoin ji bo kiryarên suç zêdetir tê bikaranîn belê ew jî heye rast e ew ê ku perê wan ekonomiya reş ku me got ew jî bûye awayî spî dikin wî perê û ev zêde tê bikaranîn û herkes jî vêzane ji ber vê ye ji xwe ya ew dewletên mezin jî naxwazin ku ev sîstem têkeve nav milletê û zêde xwe bide nasîn Başê ew dewletên zir mezin ekonomîk gewa ku bixwazin ew bankayên merkezî ku bankayê ya newnetevî Dünya Merkez Bankasî nizanim ew fona newnetevî ya pereyê gewa ku ew bixwazin gelo nikarin karûbarên vê Bitcoinê bidin sekinandin yan jî zererê bidin ji îro pê de nikarin na wekî ku rodî jî got ji xwe hetanî ku kompîterek ser riyê erdê hebe ew nikarin êdî vê sîstemê bidin girtin Başê eger nikaribin em dikarin bêjin xwezayekî vî ya vê tevgerê ya sosyal heye yani êdî yani weke dibên tevgereke nû ya sosyal yani ku girêdayî bi dewletan nîne û dikare bi serê xwe bê dewleta jî ku dewlet midaxele jî bike ev ê encamên nû ya sosyal veke li dinyayê ji xwe wekî ku min got ji ber vê yekê dewlet naxwazin yani di sîstema aboriyê de her daîm dewlet li merkezê ye û pere li dorî dewletê diçewtê îro em temam pere didin dewletê awakî bi şeklekî vergîne û çine bi şeklekî perê me tewa digîje dewletê lê divê sîstemê de Satoshi dibe peer to peer yani ji yekî diçe yekî din di navê de dewlet û banka û wekî din tiştek merkezî tune yani divê sîstemê de dewlet li ciyek dine ne di nav aboriyê de yani ji ber wê jî naxwazin û ev tiştekî şoreşek e ji bo sosyal jî me got
اوی جیکی کو دولت تی تنه به شو او دری به شورش devlet hene Salvador'a nû kiriye weka döviza xaya resmî ya devletê min pir merak kir çima tevî li dinyayê Salvador'a nû ya kiriye ew şwara kiriye döviza resmî argüman tabii kriza ekonomik denen yani ev ki li argümana diyare herê bihêz ya aborînasên ku ya pêşniyar kirine ev e ku salê 6 milyar dolar euro baş nizanim li 6 milyar ya dolar ya euro salê bank vergiya bankayê tenê ji bo çûn û hatina pereyên Salvadorê ji Amerîka ya ji derva Salvadorê ye. Yani bi vê awayî bi vê sistemê ew xwastine ku ew 6 milyar dolar yani êdî ji wan re bimîne ji ber ku çawa ku cenabê te got yani ew ji navber ra yani ji bankayê ra vê xercê vê vergiyê nadin. راست شو مسألة أو بو مسألة وانجي أو هم ويا واي وأوا كتنجي تخوازه كردي çte gotin yatırımcı yani dixwaze wan pere bu sistemê de ne veberhener dixwazim ku ew veberhener tev werin aliyê wan de vêga mesela divê ku bitcoin êku nizam çend bitcoin wan hebin em ê divê pasaport bidine wan nasname bidine wan dixwaze ku ekonomiya xwe bişek bijor daxil şxul biniye belkî dibe vî awayî ez ê pere bikişînim nava xwe باشه برای ام بین سر کرده یعنی او سر کاروباری و بیا به کردی لی ککرو دی اگر ام دیکاری بین به کردی به چند خالان ده زلال فیده این وی جبو جیواک و آبوری یا بیتکوینی چیه فیده این وی من هن ضرر این وی ما او که کرده فیده این وی یعنی جبو جیوات و جبو اکونومی ام دikarin di çend xalan de zelal bikin em dikarin zelal bikin mînaka pergalan niha em bînin ber çavê xwe em ê feyda wî ji xwe em ê bibînin yani di pergalan niha de çawa hevalê vedat jî got pere hemîl haydora dewleta digerin dibine îro pere tenê bûye argûmanekî destê dewletên qirêj yani gel nikare divê pergalê de ciyê xwe bigire müdahaleyê pere bike yani statûya meriv jî dewlet diyar dikin divê Tirkiye divê sedî pênciyê hemwelatiyê min bira feqîr bin sedî dehê wî bira lüks bin bira ultra dewlemend bin bira wê de jî nav îş û karê xwe de bin ne bimrin ne sax bin yani divî pergalê de em dibînin pergala banqeyan e ev pergala banqeyan e bankal gorî serê xwe pere derb dixin gorî serê xwe faiza diyar dikin gorî serê xwe îcraya dişînin îro yekî ku Tirkiye bijî û nebe bêje deynê min li ser banqeya tune ez texmîn dikim li derdoran tune li derdora we jî ez texmîn dikim tune îro em tev bûne esîrê banqeyan û banqeyê dewletan jî esîrê banqeyan cîhanê ne yani îro em deyndarê dewletan e dewlet jî deyndarê dinyayê ne yani weka min navê jî bîr kir bankaya dünyayê erê îro pergalekî wisa tê jiyandin gel di nav vî îşî de tune tenê di dinyayê de sedî nîv însan vî pergalê dimeşînin ew ê din tev ji wan re dişxulin tev hizmetkarê wan in kî çi qas jî bişxule ew zêdetir dewlemendtir dibin yani wek dîsa vedat jî got ev şoreşekî mezin e li hemberî pergala niha pekî ji kur ji hev diqetin yani feyda wî em werin ser feyda wî cara yekem ev ji enflasyonê millet diparêze neyarê
gel ye her mazın enflasyon eşfe. Yani enflasyon jî ne destê millete. Yani millet henekî cî zêdetir bixebite yani rojê 8 saatna rojê 18 saata bişxule jî nikare têkeve pêşiya enflasyonê. Ji ber ku polîtikayê enflasyona û polîtikayên faîza ne destê milletan e, destê dewletan de ne. Yani ji ber wê meriv zêdetir jî bişxule ti feyda wî tê ewkayî li millet nabe. Feyda yekem enflasyon bu weka me got. Yani ti dewlet nikare li goriya serê xwe Bitcoin'a zêde bike û têxe piyasê bibe sedema enflasyonê. Ti dewlet nikare vî tiştî bike. Tenê serê xwe jî gavan lê birênin ev feyde jî yani besere dibim. Yani ji xeyna mesela berî vêga di meselê de ji derbas bû işte gelo mesela kriptoyê dibe amûrê işte destên qirêj. Îro em gava lê dirênin destên qirêj xwe niha dixebitin. Yani ti destekî paqij tune îro em dibênin ji sînora pere transfer dikin, dövîza dixine nav bankeyên din, di nav da digerînin û dest dêtîne ser mal û milkê xelkê yani bi faiza dewletekî feqîr dikin, îflasa wî dewletê din dikine mehkûmê xwe yani îro ez texmîn kim Fed ku bixwaze kîja dewletê dinyayê ve jî dikare îflasa wî bide bi ambargoya û bi polîtikayên xwe yên faîzê şerlikî îlan bike yani mala wî xirab yani mala wî dewletê xirab yani. Lê heger polîtikayên dewletan serbixwe bin ne girêdayê Fedê bin polîtikayên cîhanê bin li goriya xwe mesela pere kes neweşîne kes derb nexe ti pirsgirêk jî çê nabe. Îro yetkiya derkirina pereya tenê di Amerîka de ye. Amerîka ez wisa bêjim di nava vî 2 salê de di piştî pandemiyê hejmara derbkirina pereyê wî di dîroka Amerîkayê tev deynin sehev weka vî 2 salê pere derk nekiribe. Yani em dikarin çawa bêjin em tev vêga heziriya xwe krîzekî dîsa global dikin. Yani krîza vê carê ne weka yê mortgageê ne weka yê not û neha ê bibe. Yani krîzeke zêde mezin lêviya me niha. Ez naxwazim çekî bangewaziya neynî bikim lê tablo li ber çav e. Amerîka çawa me got di nava vî 2 salê de çiqa pere weşan dibe di dîroka xwe de tewa bidî sehev hewqa pere ne derk nekiriye yani. Yani demeka nêzik de Fed dîsa bi destên qirêj faiz dest bi bilindkirina faîzan bike. Ji xwe çawa ku dest bi bilindkirina faîza bike enflasyon yani perê xwe ew perê xwe derk kiribûn dîsa ji dewletan bistîne. Yani bi milyar dolara deyn dabû dewletên din perel dinyayê bela kiribû. Vêca ku faiza xwe zêde kir êwa pera dîsa bikişîne ba xwe ku pera bikişîne ne sermayedar dimînin ne xwediyê fabrîqe dimînin ne bankên navendiyên dewletan bimînin yani hewqa pere hatibû derkirin rewşa Tirkiye rewşeke îro em dibînin kîloya bajana çûye 7 milyona 12 milyona. Em cana koma de jî baz dikin pisman vedat bin simbêla de dikene ev bûye weka me 2 kîlo xwe bûye 40 milyon. Yani derekî weka Tirkiye'de ku 2 kîlo xwe bû bin 40 milyon demek ki hem de divî 2 salê ku pere derkirina pereyan hewqa rêjeya wa bilind e. Yani hewqa pere zaf wextê zaf e ku 2 kîlo xwe 40 be ku Amerîka pereyê xwe bikişîne ez texmîn nakim 2 kîlo bacan xwe bibe çiqas yani. Yani di roja xweş de Tirkiye rewşa Tirkiye ev ve di roja xirab te pir tabloyeka neynî em dibînin yani. Başa tu dibêjî di têkiliyên sîstema ya nû ya Bitcoinê gelo em dikarin bêjin alternatîva sîstema malî finansiya düzena neolîberal ya dinyayê. Yan jî ez ê pirsa xwe piçik ewtir bikim, zelaltir bikim. Tu zanî heya niha dijî vê neolîberal sîstem du îdeolojî zêdetir ew kirine.
یک مارکسیزم بود دوزانی کو او سیستم به مارکسیزم را لهو کرنه کر یا دناو خدا حواند برنگکی بشوه که یادن اسلامی بو مثلا فایز اسلام دیگود ام فایزا بانکیان حرام دیکن قبول ندیکر سیستم که بوسا لی ویا همه نامان بیجی همو دولتین کو بی اسلامی به کلتور اسلامی نه اما بیجی فایز دوان او kadar derbast be yani neoliberal sistem herkese dixweda bi şêweyekê dişibîne hev gelo ve alternatîvê ve bişibîne xwe yan ew alternatîvê bibe bi rastî alternatîvekê radîkal. Yani براستی pergala neoliberal kapitalizmi zêde xurte. Yani گوری من سخناتا خو بجم tabi peşeroji kes nikare şirove usa net bike devlet hej niha ve gerçi haziriya xwe kirine bingahê xwe finansî vega her çıxas Tayyip Droje careki dertê dibe em işte kriptoyan qedexe bikin em nailin işte teknoloji blockchain'ê li vir bişqule em rê nadin lê em dibînin çend carekî jî bankên Tirkiye behsa ew ketkin dibe em ê bingeha xwe kriptoyan ave bikin. Hadi pêşerojê de em çawa bibin ez texmîn nakim Bitcoin bibe pereyê netewiyê hemî dewletan an kripto lê alternatîfekî çawa her dewlet dikare pereyên xwe bi alî kripto vejî mesela bi derkirina pereyan li ser blockchainê dikare pereyê xwe derxe mesela İran derxistiye ne? İran derxistiye ka. İran derxistiye Singapur derxistiye çend welatên mesela İsrail derxistiye ji nihavên pereyê xwe derxistine vega Türkiye jî va 2 sal li ser dişxule dît ku İran jî dest pê kede dît ku 4 sala xwest ku kriptoyan qedexe bike mining yani madencilik dêjin 2 sala li ser hev qedexe kir dît ku nikare tekeve pêşavî meselê ego madem di nav hudûtê me de ev mijar dibin ez jî nanê bixwim vê carê çawa kir got heger kî miningê bike ez ê jî hewqa pere bidime yani pêşiyayî vekir û teşvîk kir îro em dibêjin İran li ber hewqa ambargoyên dinyayê jî li ser piyê xwe ku bimîne ev piçekî girêdayî kriptoya jî yani madencilîka İran dike sadî bîstê dinyayê ye ew ê dijî ji xwe bi piranî li alê Çînê ne alê Japonyâ ne alê hinek welatên navnetewî ne ez werim ser mesela me neoliberalê heger me got alternatîv çêbe jî kapîtalîzm dîsa bixwaze vê pergalê jî bi dest bixe û bandora xwe li ser bide qebûlkirin yani çawa pereyên kripto ji holê ranabin lêbelê her dewlet pereyekî xwe kriptoya derxe weka Tirkiye TL'ya xwe bi kriptoyê derxe weka ji xwe em vêga bingeha wî dijîn yani berîka me teva de kredi kart Teknoloji li bir dixwazim pirsekê ji te bikim yani dijital pare devlet dijital pare dixwazin çekin vaya mesela Swêd dixwaze e-kron yani elektronik kron dijital pare dixwazin bikin gelo ferqa dijital pare û kripto pere ji hev cuda nîne yani tek sistem belê çawa ku te destpêkê de behsa wê ew karta ATM karta te kir piçek weka viya dijital e elektronik e lê dijital pere de bawerim bankaya merkezî bankaya navendî beramberê vê ve pereyê ew kevî heye yani li wir kontrola vî merkezî heye li ser van pereyên elektronik jî ew ser vê ferqê dikarî min baş fehm kir ew ji hev cuda ne yani çawa heger pereyên kriptoyên dewletan ku li ser blockchainê werin bikaranîn ev blockchain bi ser xwe ye yani bê mudaxila dewletan ew ê bişxule ji xwe
لێ genetika devletên kapitalizm jî ne ev e yani pereyekî ku nikar be kontrola wî bike di nav sînorê xwe de naxwaze û nahewîne jî yani ji ber wê dewlet ew kevkin yani aynı çawa vega bankayên navendî Merkez Bankasî bi telê bi faiza bi rêjeyê faiza dilêze bixwaze bi kriptoyan jî bilêze yani kripto çima wisa dijwarin çima wisa xurtin çünkü hayat devletan jiyetine meriv weka veda jî got P2P yani di nava du şexsan de danûstandin kesek nizane ev çawa çêbû îro Tirkiye vî qedexe kiriye nêzîkî sê çar mehverê Tirkiye biryarnameyek weşand got li ser li Tirkiye got danûstandina bi kriptoyan em qedexe dikin yani kesek nikare here dikanê bêje ka avekî aştere perê wî diheb Ethereum kes nikare vî tiştî bi Tirkiye bike bi resmî yani lê gayri resmî herkes jî dikare tiştekî bike haya devletan jî jê namîne yani îro ez ji wedatire 2 milyar dolar pere bişînim ne haya devletan êjê hebe ne jî tu kes dikare müdaxileyê me bike Pereyên fîzîkî na yani fîzîkî na pereyê fîzîkî na îca Türkiye mesela weka devletan devlet dixwazin vî perê kontrol bikin ji xwe cudahiya vî ewkî ew e yani benikekî zirav e wekam got blockchain nahêle devlet müdahale bikin devlet dixwazin müdaxileyê pereyan bikin îca gel mînakê bidim heger dîsa politikayên faîzan dîsa birêve herin dîsa enflasyon çêbin dîsa devlet müdaxileyê pereyê kriptoyan yani pereyên xwe netewî yê kriptoya piştî ku derxin dîsa müdaxileyê wî bikin hejmara wan zêde bikin an kêm bikin bikine weka lêstikê zarûka ti feyde û ti ew nastînin û ti firqa wî jî ji niha çênabe yani heta qet destê xwe nedin baştir e lê heger gel di nav xwe de alternatîfekî ave bikin yani şoreş bi rehetî nayên pêkan yani gel jî divê xwedî lê derkeve kî em dibînin îro gelê hemî dinya jî xwedî li kriptoyan derketiye wîtparêze îro em dibînin nêzîkî milyarek kes herî kêm carekî danûstandinekî kriptoyan kiriye yani ji 8 kesê yek kes haya wî kripto heye û bi kripto herî kêm carekî tiştekî kiriye yani îro em lê dirênin devlet ku destpêkê de ku qedexekirina mezin bi ayîna serê tikarbû têkeve pêşiye lê îro em dirênin kripto ketine nav jiyana rojane îro em dibêrin gel danûstandinên xwe gelek bi kriptoyan jî dikin sibê du siba em ê herin çawalek kartol de Ethereum'a bikirin yani bingeha vî niha hê tam nerûniştiye lê belê pêşero dice kesek nikare bêje ev rûnane ha devlet bixwazin ji vî ewkî bacê bistînin vergiyan bistînin ji xwe derdê wayê mezin jî ev e Tirkiye ku nikare vergî bistîne qedexe dike İran nikarbû vergî bacê jê bistîne qedexe dikir lê demekî kin de em dibînin ev qedexebûn radibin û pêşiya wî têvekirin îro em dibînin yek û qedexe nakin devletên Awropa îro pêşiya kriptoyan vedikin Amerika, Kanada, Çîn, Japonya, Singapur, Avustralya, ev Rusya, İsrail, ev devletin mezin tev pêşiya kriptoyan vedikin û dixwazin bingeheka finansî li ser bankên wan netewî werin avekirin. Lê ev devletên ku li paş mane ev weka Afganistan, Pakistan, Cezayir, Tunus, ev Somali, Cibuti, ev devletên wisa dixwazin qedexe bikin. En ku herê zêde mağdurê sistema finansî ya dinyayê ne ev ya qedexe dikin. Belê, aynen pergazê ji xwe wî dixwaze ew bi destê xwe qedexe bikin. Ve behsa İranê kir min girêdayî bi kripto pare tiştekî bûyerekî balkêş ez hatim ewkekî nûçeyekî ji xwe weke pirs dixwazim ji we bipirsim ji we her duyan jî Seyda behsa madenciyan kir ve berhêner yani madenciyan ku li madenê digerin veka li Bitcoinê digerin ne ji ber ku ez bawerim
دەستپێکێ دا ئەس بەس ناکەم هون باشتر ئیزاح بکەن لێ دیارە ئەو مادەنجتێ gelek elektrik xerç dike. İranê vê daviye operasyonê li ser kesên ku vergiya elektrîkê nadin, pereyê elektrîkê nadin li ser wan biriye, operasyona kiriye. Dîtine ku 20% ji wan 20% el pereyê xwe nadin, pereyê elektrîkê nadin. Dîtine ku prosentekî herî mezin ji wan ev ê ku li ser Bitcoin yan jî weka ve berhênev yani madencî kar dikin girêdayî bi wan kompûterê wan û ew ki wan e. Gelo ew kompûterên ku kesên ku Bitcoinê ew dikin bi kripto pere operasyona dikin kar dikin çima ew qas zêde kahraba elektrîkê ew dikin xerç dikin. Mining çawa me got li ser konversiyon mezin yani kompüterên mezin tê kolan. Ji ber wê mesela ne wek laptopek yani di laptopekî de jî madenên piçûk erê hene, di telefona de jî hene, di laptopên li ser bilgisayarên hemî cîhanê jî tê de hene. Lê ew dêjin yazılım diyeceksin. Madencilik de yazılımı mazın da çedibin. Yani zedetir. Vekam bejin erdeki sad donum em bin beçavê hejmara keviran didine hev. Hejmara keviran li ser laptopên me an li ser kompüterên me piçûk de kêmin. Kevirên piçûk hene ew jî têra xwe nakin yani. Lê li ser yazılımên mazin de zêdetirin. Yani hejmara wajî diyar e îro li ser Bitcoinê em bêjin 21 milyon hejmara wî heye îro nêzîkî 19 milyonê derketiye nêzî 2 milyonê jî hinek jî hinda bûye kêm maye maliyetê wa jî bi xwe re zêde bûye yani berê 5 volta Bitcoinek ku derdket îro 5 volta nîv Bitcoin dernaye yani maliyetê wa zêde bûne wextekî İran heqê ceyranê wa bi xwe dida yani digo mining kî bike heqê ceyranê wî bira faturayê min bike ez ê bidim ji pêla wan ve Aniha maden nemaye maden kêm bûye îran jî dibêje bira ceyran jî ûn bidin dîsa kurmancê me li wir herhalde alternatîfa qaçaxa jî herhalde birêve ve dibin ku nebin jî bira bikin ku dengê me here wan lê ez dixwazim vî tiştê bêjim gelek evê xwezaparêz dibêjin işte ceyranê zêde xerç dike ji ber wê em li hemberî krîptoyane îro li Stenbolê fabrîqekê an li Düzce Yalovayê wan de re fabrîqekî mezin heta niha çi kolan li Tirkiye bûbin di mehekî de heqê ceyrana wa tevî xerç dike yani ev vî tiştî nabînin û wî ceyrana piçûk dibînin ev jî weka niyetekî xirab e yani weka dibine lêstikê destê dewletê yani pergala kapîtalîzmê halbuki çawa bêjim ew jî xweza parêz e blockchain te wekayî tune hani ji bo peret tê derkirin dar tên jêkirin yani neyek nedido bi qatrilyon dolara peret tê derkirin û ev bela dibe ev peret ji hewayê naye ya pembûye ya dar tên jêkirin wisa tên derkirin ev zirarekî mezin didin xwezayê kes vî nabînin li alê dîl vedirênin kek vedat kek rodê eger dikarîbin hinek jî em zêdetir behsa Bitcoin dikin lê diyar e hin ew kin din jî çêbûn piştenewe ye yani piştê Bitcoinê gelo ferqê wan çi ye te behsa Ether dikir Litecoin dikî yani ferqê wan çi ye û gewa ku min mesela ez bêjim Bitcoinê min hebe ez dikarim bi Bitcoinê em bêjin bi êdina ew bikim bikirim yan jî vegerînim çawa ew sîstem çawa ye yani
بله از پاشی دست بکم تقاصا همون پرایاب هم دبه دورده yani تکاری بیت کوینه کی هری اتریوم استینی اتریوم خو هری لایت کوین استینی یا جی تقاصا همون پرایاب دورده هیه و وقت ما قول فرقوان چیه او جی هر پرکی پروژه کوی هی مثال اتریوم پروژه وی ج بیت کوین جدایه و لايت كوين يتم جداية مثلا كيجان يعني اسمه موكيكو تشتكتي بيراتكو بروجا كيجان مثلا ما خبر دال سري كيكرودي اشتت برسارة چوا دیسا دکارم مگو او بروجه برای تزده بواره تزانبوی کیجان بو یا براستی صدی نوت و پنجی پروژه یان تف وکا چوا ازی ورد مویده سر پروژه رانتی هات ناوه کرن yani devam ledrenin hemi dokümanı gibisa دوشینن de malperende işte One adı bejim white paper ne? White paper var. paper'ın koda دوشینن işte çiye benaven pereki benavende em duxazin li ser pergala bankayan de bilestir bikin em duxazin bi ewletir bikin li ser qodan de bikin kilit werhasıl alternatifiya hin tiştan heye gelek kes mesela çili zezane u minakeki çili zezi heri baş bawarkem eve koynek vek çili zeheye dibe yani taraftar Diego Aligiran koyna Aligira'ya dibe em tuazın bi timen futbolera an ye NBA'ra an bi tenisera falan vaka çabij vaka sponsoriye ki vaka farz kim yeki Ahmet Spor'e ku çu tokena Ahmet Spor'e stand tkare va tokenin xwe bi kemtir biha teke ve stada Ahmedê û maçê xwe sêr bike an ku buwa tokena here danûstandin li Ahmet Spor Store ku danûstandinê xwe pê bike bi erzantir ê bikire alîgir ji hev re bişînin car cara tîmê wat kevine tengasiyên aboriya êj tîmên xwe re hinek diyariyan bişînin wisa çend projeyên wisa cuda cuda hene gelek jê jî zaten ew kin hinek hene dibin ev koyinekî welatparêzî ye yani cîhanparêzî ye şînayî parêzî ye ki vî koyinê danûstandin dike li ser komisyona wê em dara diçînin işte gelek koyîn biva tiştan e lê weka min serî de got yani sedî not û heştê wan weka lêstikê yani bi hawekî 10 salekî perekî kom bikin komisyon gelirên xwe yên komisyona pere bi dest bixin û rojekî şevekî tarî de ji piyasê derên delîst bibin piştî xebera delîstbûnê ji xwe fiyeta wa koyîna bikeve û hemî borsa yeko wan koyînan ji lîsteyên xwe delîst bikin ev senaryo di paşerojê de jî gelek caran medîtî bû yani ev ne tiştekî xerîbe salê belkî 5-6 hep koyîn jî delîst dibin ev koyînên mezin de ez dêjim hani ne wayê îro em hejmara koyînan gevan dirinin 6 mehberê hejmara koyînan 8000 bû îro em lê dirinin nêzîkî 15000 îro roja îro nêzîkî 15000 koyînê derketine piyasê yani her yekî ku projekî muazzam buwar hebe nexwe çi sıkıntiyê me çi pirsgirêkê me neman em her yekê kevirekî biçûk dêne se hev ji xwe pirsgirêkê me namînin qesta te ji koyna yani ew rengên pereya kripto ye ne yani weke bitcoin wekî Vedat jî got ev altcoin hene wek ser alternatifiya bitcoinê ne yani kripto currency dibêjin yani başe yani nirxê wan jî cuda ye ne waye yani niha di piyasayê de ez bawerim bitcoin herê
بالنرخة هري جرانة أبين دن جلو بقاسي بيتكوين جران نينن نرخوان جران نينن أو بتشي جريداية يعني چی قاس پره پیاسه دانیه به گریدایه یان به چی گریدایه یعنی چما بیت کوین او قاس بقیمته ایدن به قاس بیت کوین بنرخ نینن چند سدمانده بیت کوین به قیمتتر دبه یک جوا چیه هجمارا بیت کوینه کمه yani 21 milyon بیت کوین تنه هنه ye gelek koyunendin mesela dibidin 2 trilyon hecmara koyun heye yani me çice famkir ev top sadide koyun hene yani ev koyunun peşketi sat koyunun peşte em dibinin ev heneki koyu projane heneki mazının yani hacima zede ev hacimci çavaçed bitcoin koyuna yekeme jiber ve yani blockchain و kripto hami bitcoin hatın maskirin teknolojiye avle yani pereyin kripto da peşi ev derket yani bu peşenge teva jiber ve em teva bitcoin'e naskin u jiber ve yani bize deyi bitcoin te haberdan ve hercar de komen xoda jejin bitcoin bave piyasaya ethereum dia piyasaya yani ایرو بیت کوین کو خرابو پیاسه جی خرابه به ایرو اتریوم کو باشته به آلت کوین همی پای دیاخوت چن او جی باشته به هم تکرم وی مینا که بدن وقت مگو بیت کوین اره یکمه کوینا یکمه yani derketiye و herkes زیادتر وی ناست که باندوراوی جی کوین دن 100 قاتی 1000 قاتی زیادتره لی امتکارم وی تشتیجی بیشن بیتکوین تکنولوژیا اول جبر و تکنولوژیا گرانه جی yani ایرو هم ترانسفر کی به بیتکوین هم بکن دنابرا 15 an نیف ساعته ده دیجه جی خوان لی فرض که alt کوین کی وک نانوی هه کو هم ترانسفر پیدکن ناوا 3 saniye de yani ev tişteki başta ev koyunun heneki nutur derketine dnava nif saniyede hatta jisadi 2 saniyede vaka jete yani için vaka ışınlanma kemter ceyran şey karışıkına böyle bir teknolojiye kad nujentirin u peşketitirin yani bitcoin teknolojiye her ikevne jiber ve vaka arabaki ana kıymeta bitcoin çiye bitcoin'e çıkasa de piyasaya dana euro ber be $5000 evet çe yek bitcoin yani euro emledrenin 47,700 dolara yani. Euro 48 Bu 48 az mine şu. Seyda bilirsin Rodi az be min usati ku Seyda de madencitiya bitcoin'e de drengmaya. Raste yanna. Nema jiber ku gelek altcoin'in dinji benavent yani vega dicure coin hene. Ere az via bepirsiya. Kekrodi men via bepirsiya bugura. Yani en bahsa madencitiya bitcoin'e dikin gelo madencitiya eve kripto currency'nin dinji henin yani coin'in dinji hene. Bele xwazim vî tiştî bêjim yê din jî hene vêga pirsek jî hate valekî pirse dibe ferqa coin û tokena ji ev çi ye coin wek me got pergala blockchainê bikartîne û bê navende yani ew kodê wî nivîsê wî kodnivîsê wan bê navende lê token li ser coinan ave dibin farz kim coinek işte kalem coin li ser kalem token li ser coinek yani ser pergala coinekî mezin tê bikaranîn farz ke weka ethereumê tê bikaranîn yani token pergala coina birêve dibin wan bikartînin farqa wan ev e evka mininga tokena nabe lê mininga coina dibe باشه kek vedat kek rodi Seyda yani eme disa peyder pey begerin servan pırsa le az khazım anaha kun bahsa xwabikin yani
اون چاوا کتن نویش چاوا گروپکی و سوسیال و آوا کریه به Çima کردی به Bitcoin'e زمانی Kurdî, کردی یعنی و نوی و چیه یعنی بیت کوین کردیه چیه نوی و چاوا بو نوی بیتکوین خبر کردی بیت کوین Bitcoin کردی Kurdî. و آنها او که و چی قاسه او فرمتا و اون چند کسن چاوا کار دکن هیوی و چیه پرسپکتیوا بیا چیه هون جبو کردان جبو کمالا کرد کمالگه ها کرد به دخوازن چه بکن گلو فایده کردان لکویا چاوا ام ملتی خود در باری به اکونومی دا به خبات دا او بکن هدف و چنه بی Xelçava pere eknake qezanj bike, çava ji xwe biparêze, zanî evekî pere wenda dikin pirin. Yani kredi distinin xaniya xwe difroşin, araba xwe difroşin, dat tînin nav kriptoyê û temêze kir çû. Yani çava karin xwe biparêzin. Ez destpêka xebatên me ez behs bikim bira veda jî vîzyon û misyona me bêje. Çê dibe? De tabii çava. Ji xwe em zû ve yani wa 10 sala em bi aboriyê re yani ji ber mektebê ji ber rewşa jiyana rojane em têkildar bûn bi aboriyê re yani beriya kripto derneket bûn yani derketî bûn haya me jî tune bû 2015 de falan gelek kes bê haybûn jê em jî di borsayan de di dövîzan de arbitrajan de falan me lûr karê xwe dimeşan piştî 2017 kripto 2016 kripto derketin min vedat ji xwe me wê çaxê ev nas kir li ser Twitterê me dîsa grafîkê li ser malpera xwe min weşandibû vedat behsa kriptoyan jî kir got tiştekî wisa heye me got em li ser serî biçekî pê bêşînin ka çi ye hani em gereke bi tiştên nûjen re têkildar bin ev salek 2 sal em li ser man me gelek danûstandin kirin li ser pergalê hê jî me fehm nekir bû bi rastî ji ber ku tenê nêrîna me ew kê xebatê me digot em kara xwe bikin xelas yani em ji xwe re bişxulin ew qas vîzyona me ew qas bi wê çaxê dûre me got bira bi me re gelek kesên dijî kar bikin bira perwerdehiya xwe bi hev re em pêştir bixin em hîn bibin ev vî teknolojî jî em hîn bibin danûstandinan jî em hîn bibin û em bela bikin ji xwe li ser ew kê em bi Kurdî ne hemî xebatê me jî bi Kurdî ne em dixwazin Kurdî tevlîvê xebatê bikin wisa me hevnas kir dûre par me got em van parvekirinê xwe li ser komekî de em berhev bikin û em komekî ave bikin yani 2020 de me dest bi kriptoyan kir Bitcoin Kurdiya me vekir li ser medya civakî de me dest pê kir sonra me komek li ser Telegramê jî me vekir bi rastî me bi amatörî yani me digot em ê ji xwe kêfa xwe bînin em ê grafîka parve bikin ji xwe hat nehat em ê ji xwe re bikenin xelqê nas bikin hevalan nas bikin falan medî heqeten gelek Kurd zêde baldarayên vê mijarê re û pirsên girîng ji me dipirsin me got ev qas zanyarî bira neçevoşî hani em bi hev re xwe perwerde bikin em koma de perwerdehiyan saz bikin rê şanî xelqê bidin kîş rê şanî me dabe em jî rê ji gelek însanî din re şanî bidin dibe ku sibê di siba ji me pêşketîtir hinek derên û rajine wî alayê ji me bileztir herin me xwest vî komê em wisa ave bikin dûre em hîn bûn ku dîroka Kurda de koma aboriyê yê netewî yê bi zimanê Kurdî em cara yekem e yani dîroka Kurda de nehatiye dîtin komekî aboriyê hatiye avekirin bi rastî piştî ku em vî hîn bûn barekî giran ser pişta me çêbû me got em hinekî jî xwe profesyoneltir bikin xebatê xwe em wisa dimeşînin nîv profesyonel nîv amatörî
em dimeşînin bira veda çiye wê din bas bike. بله شخو باسا ناسکرنا me çê bû piştî me nas kir me got ka em dikarin çi bikin rastî min ev Twitterê de fenomenê Tirk didît li binî şîroveyê wan me didît yanî tev nizanim filan kes 21 navê wan ev bûn 21 bû heftê di do bû ya Diyarbekirî bûn ya Batmanî bûn tev ême bûn min didît navê yekî rehetin de 21 bû yani ev me got bes yani yekî Kurd jî lazim in yani bi zmanê xwe û yani wek bira ev nas bikin û em ji rêşanî wan bidin bêka wê çawa be paşê me kom vekir û hêdî me dît ku tên yani bal kişand me got vîzyonek dijî lazim e yani ev bira neçe ji bo şêre me hermeh me got çiş karan me hebe eger karek me hebe ya jî tiştek hebe em çiş me hat em bidin hev û ji malbatên feqîr re neçar re em alîkarî bikin çend tiştê me jî vîya wayî hene yani heta ji destê me hat me got em bi yani xwe pêş xin û bi vê pêşketinê re jî em alîkarî bidin her tiştî bi her awayî û wela em hatin hetanî vê demê vî çaxî û van qaşî we ne یا آنها دناو بیتکوین کرده چند بکارهنر یعنی beştar hene. niha di koma Telegramê de ez binêrim rastî guhere cemina niha 583 heb üye hene yani em hevre xeber didin şîrove dikin li ser koyna li ser grafîka باشه جوه اکو پیدا کریه development بویه روشاوه چاوه یا نه yani serkeftin dibi vali da ciheye serkeftina pêşî em dibên bira perwerdehî be yani ji pere zêdetir perwerdehî lazim e divê masî nede min girtina masî hînî min bike em dixwazin ku herkes bi analîzê xwe û zanebûna xwe perê xwe qezanc bike û pêşkeve înşallah kekê Seyda dikene edem îro kareke xweş kiribû keyse de revşete iro başe dibece Şûr simbeleyê nabrin. yani roj bi roj mirov fam dike ew kavî çiqas bi qîmet bû çiqas qezanç kiriye belê roj bi roj na deqe bi deqe saniyê bi saniyê me kare yani grafîkenkî heval ek dikin ev hevalana ev her du heval pêşkeş dikin li komê da pir baş in yani ek yani yekê bi ek be bi em bizim psikolojiya wî rehet be rehet mezeke elbet ekî wî jî heye rîskê wî jî heye ama bi grafîkê hevalan rastî pir kêfa min jê tê pir baş çê dikin baş e ez dixwazim tiştek dî jî bêjim em ne her du yani me her diyan dest pê kir lê ekîp ne em her du ne wekî din çend hevalê din jî hene yani bi dilsozî alîkarî min re dikin ewan jî xwe zêde pêşxist divê demê de yani vedatek dijî heye navî wî û Yusuf heye wekî din êku ez navê wan ji bîr bikim nebêjim me qisirî Mehmet neregin heye, Torî heye, Torî Nazdar abi heye, Silaval wata dikin. ceo vekiye ceo seo vekiye Seo din elbame em stin ne ya te gundiye hevin. Bala min kişant nizanim min ez li navê wî digerim belkî ez behsa wî bikim hûn baştir vê navê wî were bîrave
Nakamo bu Nakamo ez bavarım disa naveki Japoniye bavarım le Satoshi İngilizce Nakamoto. ne Satoshi Nakamoto ne evi ku ya Bitcoin'e ev kiriye yeki kul İngiltere çuya li Katalonya eko biya peş biriye u tişteki balkeş ev kes li Rojava li dijî Daişê digel YPG digel Kurda şer kiriye. Yani vaka mango sev yani vaka sevye evke yani Bitcoin'e ekollik Katalonya witişti bir bilind evke kiriye. Navi anaha nikarim peyda bikim îro ez rastiye vê hatim balkêş bû cumhuriyê. Min wî nebihîst qetiya. Yani balkêşe diyare bi rastî welatên ku ji destê ekonomiya merkezî ya kolonyal ya sistematik azarin problemê wan heye tên mêtîn ew diyare zêdetir berê xwe didin wa ekonomiya alternatîv wa qezancikirina pereya alternatîv û ez dema seyda ji min re behs kir ez ecêbmayî mam ez nizanim mumkin nav Kurda de bi rastî ew mesele ew qas berbela ve millet evkê dilêze aniha çawa seyda got însan henin ku bi rastî winda dikirin malê xwe pereyên xwe evkên xwe eger bi rastî dikarîbin di vî barî de jî hin çend hişyariyan ji kesên ku beşdar dibin di van evka de dixwazin pêmijûl bin lê gelo çawa di çi tişta de divê dîqet bikin balaxa di çi bidin çi tiştê yani erê ew bi rastî pir girîng e. Kek rodî dikarîbî çend tişta jî ser var tiştê de yani veka hişyarî yani mirov divê kesên ku bi Bitcoinê dixwazin kar bikin eleqedar bin bikevin beşdarê koma ve û ew bike çi tişta divê dîqet bikin zêdetir? Destpêkê de em yani pêşniyariya nezantî em qet yani napejînin. Kî jî tê koma me ji xwe komekî vekir ye, kî jî tê serbest tê, lê em herkesî re perwerdehî pêşniyar dikin. Bê perwerdehî bi rastî jî meriv nezam be meriv gaw nîskê jî bistîne ê zirar bike. Yani ne mesele blockchain û krîpto ye. Meriv bi nezantî here texsiyekî jî bistîne ê zirar bike, xaniyekî jî bistîne ê zirar bike, di kîlofekî jî bistîne ê zirar bike yani. Ji ber wê herkes her tiştî ku teknîkeka wî ku hebe û yekî ku bixwaze bi van tiştan pere qazanç bike muhakkak dibe perwerdehiya xwe pêş bixe. Yani gelek hevalên me ku nû terîme bûn haya weş ti tiştê tune bû îro em direnin ew jî grafîkan parve dikin, before afteran parve dikin, gelek serkeftîne ev tişt bi çawa bêjim bi demekî kin de nabin yani di heftiyekî de meriv nikare xwe perwerde kirin ev weka pêvajoyekî ye. Em wa belkî 10 sala em di nav va îşa de ne nav kirîn û firotin û grafîk û analîz û teknîk û tişt û mişta de ne em hê jî em nikarin ji xwe re bêjin em perwerde bûn me hê carekî em bi hev re tevlî bernameyên perwerdehiyan dibin em çi dibînin tevlî dibine yani em xweş tiştekî kêm nahêlin lê hê jî em nikarin bêjin em perwerde bûne em tam bûne em ê weka xwendevan xwe dirêne em vî tiştî jî herkesî re pêşniyar dikin. Bi rastî perwerdehiya teknîkî jî carna nebese. Li ber vê perwerdehiya derûniyê jî yani meriv gereke bikaribe derûniya xwe bi rêve bibe. Carna teknîk dibêje ev derciyê firotinê ye
لی درونی جعبرچیتی دبیجه نه اوه هیجی هره او درونیا مرف اراده مرف تسلیم دستینه نه هیله مرف دور ده بفروشه و لور ده تکوه پشتی تکوه پسیکولوژیایی خراده به شخوب ev borsa diroka borsayê wa bû nêzîkî 100 salî 150 salî ji amatörî dest pê kir vêga profesyonel tir dibe her salî lê psîkolojiya wî îşî derûniya wî meselê qet neguheriye 100 sal berê jî li ser derûniyê ev îş dimeşiya vêga em nêdirenin dîsa li ser derûniyê ev mesele dimeşe çawa dimeşe yekî ku par mesela par min û Vedat wextê vî komê ave kir me xwest ku herkesê derdora me têkeve vî îşî têkeve demekî biçûk de demekî qut de perekî ji xwe re qazanç bike ji ber ku rewşa gelê Kurd li ber çav e îro em nêdirinin bajarê Kurda de ji 100 ketî 5 kes bêkar e îş nake pere nabe malê dibe barek ji mala xwe re yanî weka destpêkê de wego derekî de ku aborî ne baş be nûrê rêjeyên sûc û ewka jî zêdetir dibe bi rastî dewleta dagirker ji vî tiştî dixwaze dibe aboriya wa ne baş bikim va ji pergalê bavêjim weka tiştekî çawa bêjim weka krîmînalîze bikim ez ji van re bêjim hemî sûc ji van dertên hemî pîsîtî ji van dertên nebaşî nexirabî ji van dertên dixwaze vî damgayê li ser Kurda bixe îro rewşa gelê Kurd jî bi rastî jî ne baş e yanî em zanibûn ne baş e lê piştî ku me vî kampanya alîkariyê jî dest pê kirbû em şahsen bîzat em diçûne mala em digeriyan di gelek malan de şîva êvarê ji nîv tas birinc pêştir me nedidît tûpa wa tune bû tûpê piçûk de çêtkirin perdê wan menderê wan balgiyê wan gelek malan de me va tişta dît ev tişt tune bûn haya wa ne ji îş hebû ne ji pera hebû tenê digotin em îro ji birçîna nemirin derdê wan herî mezin ev bû îro em lê dirênin bar ji ber wan hewayên me dixwest ku herkes têke van tişta aboriya xwe bi destê xwe bi destê xwe qazanç bike nebe muxtace kesî neçe ji bo 5 kuruş pere neçe bajarê Tirka ji bo findiqa sê meha di nav çadira de ji bo nemîne ji Kurdistanê îro em dibînin ev karkerên demsalî salê 200,000 Kurd ji mala xwe der ji mala xwe berdin çin bindestiya Tirka di înşaatan de ji tekstîlan de di ciyê bîçerçîtî ciyê zîraî de dişxulin sê meh çar meh îca çi be em bi tamamî paşiya emrê xwe tamamen bi bindestiyê de yani şart û mercên bindestiyê de dişxulin ev însan ku li mala xwe li Kurdistanê ku aboriya xwe bi dest bixin aboriya xwe bi rêve bibin nebine muxtace kesî dest ji kesî re venekin yani dewlet jî wisa ave dibin eger milletek ku aboriya xwe bi dest bixe û bi rêve bibe bingeha dewletê herî mezin ev e ji xwe yani sibê disba ku derfetek têke destê meriv jî meriv bi hêsanî dikare aboriyekî mesela direkt ave bike li îro em dibînin em bindestin gelek kes ji bo heqê nanê êvarê dişxulin me jî xwest gelek kesa em têxine vê yani ev madem pergalekî wisa heye dev ji neoliberalîzmê me berda dev ji kapîtalîzmê yani nîqaja wa me berda hani ev tişt qumar e ne qumar e di nava pergalê de ciyê xwe di Kurda digire me dev ji va tişta berda me got bira xelq ji birçîna nemirin bira çend xuruş pere têke berîka meriv bira bi piyê xwe pê li erdê bike gava me gazî kir piyase li erdê bû zêde zêde li erdê bû me bank dikir li ser medya civakî me bank dikir li derve li manav li qesab li dikanan li dervê li gund li bajar me li her derî bank dikir me digot werin gelek kes nizam bû çi ye yani însanekî ku nizam be çi ye perê xwe naxe her derî lewma me got pêşî perwerdehiya xwe bistînin piştî wî werin demekî nêzik derbas bû yani pereyê zêde zêde meriv di xeyala xwe de nebîne di wan dera de meriv didît yani
هەنێک هەبوون درۆژێکی دە 10,000 زێدە بوون یعنی ئەv tiştekî zêde muazzame ji ber wan ben em net zêde wê çax em neketine nîqaja işte em li kurin ev tişt ev îş çi ye em zêde me nîqaja van tiştan net kir wê çaxê me digo bira millet ji xwe re pera qazançike ji pêle here di mehekî de mehê bişxule saet 12 saeta bişxule û 2 milyara qazançike bira were em ê grafîkan em ê bi hev re parve bikin bira rojekî de bira wî perê qazançike meha xwe tiştekî dibe zarokê xwe derbas bike bel gundê xwe derbas bike di mala xwe de derbas bike neçe findiqa xulantiyê ji xelkê re neke yani armanca me mezin ev bû bi rastî edibêm لێ ئەو ئەرمانج ئەو هیسا ku hûn bi vê xebata xwe ku xizmeta cîwakî jî xizmeta xelkê re jî dikin ne astengek ku hûn bi xwe wek ji bo qezançkirina pereyê hûn ketine vê ew ya işte ez bawerim taybetmendiya vê sîstema ekonomîkê alternatîv divir de ku gava ku ez ji bo xwe qezanç dikim ez dikarim yani ew bibe weka xizmeta cîwakî jî xizmetekê ji bo milletekê gelo qezançkirina min ne ji bo te astenge yani di vê sîstemê de eger ez qezanç bikim pêşiya te nagirim yani weka ku normal di rekabeta kapitalîst ya normal evkeda tu zanî ku eger ez ser nekevim tu ser bikevî û tersê vê yani divir de tiştekî balkêş heye vê gavê ji aliyê cîwakî ve yani em dikarin bêjin ku ew înisiyatîva xebata ekonomîk ji bo şexsen bixwe di hemîn demê de ji bo cîwatê tesîrên bandorên vî yê baş ya ekonomîk heye di vê pergalê de ya dijwar yek û meriv değişîne ev e heta hinek kes zirar nekin hinek kes kar nakin yani ew pereyê ku di nava pergalê de digere yani di nava veberhêneran de digere hinek ji hineka dertê diçe destê hinekê didin weka sofra guran e mixabin realîteya vî piyasê jî ev e ji ber wê em dêjin hanê madem îro di nava şert û mercên îro de pere bi rehetî nayê bi dest xistin divê em bi rehetî jî ji destê xwe hinda nekin ji ber wê em perwerdehî em her car pêşniyar dikin û em xwe pêşniyar jî bi hev re jî perwerdehî jî tiştê zestê me tê em rê şanê didin wextê kirînan de wextê em stratejiyan diyar dikin carna wextê firotinan de em dîsa îqazên xwe dikin dîsa jî îrada xelkê yani em nikarin ji kesî re bêjin filan tiştî wisa bike em piranî em dêjin me wisa kir û me filan tiştî kir me filan tiştî yek û fehm bike ji xwe fehm bike yek û fehm neke jî ew ê bi destê xwe belê tiştekî bala min dikişîne tiştekî bala min dikişîne mesela Kürt zêde stop naşolînin yani ez mesela derê dora min ekî pere datînin ez wara dibêjim ya tu bi $100 dixwazî $1000 qezançkî lê bi $100 naxwazî $5 te heye here dizanî yani ev mesela disiplînekê ye yani gele disiplîn yani disiplîn yani dema meze îro tişörta me çi dinivîse dizanî without risk there is no reward yani wextê rîsk nestinî dibêje without risk there is no reward yani risk heye û bê risk qezanç nabe dizanî risk jî tu dananîna stopê tu riskê xwe kêm dikî mesela meze dikim Kurdên me zêde stop dananîn yani ev çawa dibe nizanim yani ek nakin yani ji bo riskî tabii agahdari û zanîn pêwîst e ew tiştê ku ve behs kir ama işte zarar jî dikin gelek dikevin evkê jî zerarê jî gava ku rîsk digirin
لورا بلکی دبینن کو ضرر دکنه لی ویا رژیم ما که کوزانج دیاره او که ویا ببرایه او کسی که من بحث کرد که ناوی نه هات بیرا من در حقیقت دا آگاهداریه که دایه که آگاهداریه بالکش جی ناوی امیر تاکیه او دیاره جبر تاکی من گو بلکی ناوی که ژاپنیه لی دبیجه که انگلیز و ایرانی لی دبی به احتمال که مزن اصلی بی کرده yani o Amerika'daki dvi varida az zanım ku vi Katalonya ve sistema ekonomik ya da roleki per grink listiye per ev listiye de hemin demet acı drojava da alikariya kurda kediye. Naha berbe hedi em berbe ev kedikin az pişra persan Tek yaşar. Yani daviya erke ez dixwazim tabi îro temaşavan me yani Na em nehatine davi tu bipevi ez zanım tu biki tu bipevi ez nepêvim ez ê bêjim ka ji me re grafîkê bide ev ê zêr çawa bibe dolar çawa bibe û zîv çawa bibe û bitcoin çawa bibe ya rastî pirsamın ew bu pirsamın ew bu anha li vir min ew kiriye yani em dikarin ji xelkê xwe re ji yan ji binêrên xwe re em dikarin bibêjin ku qîmeta nirxa pereya bitcoin berdevam ve bilind bibe beramber evên din em dikarin ve eşkere ve garanti grafîkê deynin û bêjin tek yaşar ser grafîkê bira Bele. Evet. Hunkijan kekvedat ki jbe tabii Hunkijan dixwazin ser grafîkê ek bikin. Rejî bila grafik ez tişkî din jî bêjim yani em ez bi rastî dixwazim hûn programa aborî çêkin. Yani hûn karan serê xwe çêkin, hûn karan li ser çarpel medya çêkin. Yani ez ê pêşniyar bidim heval re mesela hinek temaşama hinek nêrînerin me dibêjin mesela ev bername ternekir gele zêde bibe. Zanî yani ji bo vî jî hûn gele serbiya bifikirin. Bêguman eger em bi vê ehemiyetê bi vê giringiyê li ser sistema ekonomîk ya alternatîf dipeyvin û em dibêjin ku ew ji bo kurdajê li kêre kêrhatiye vêga vê divê ew bernameyên wisa ser ekonomiya bitcoinê divê sistematik civata me komelga me divê derheqaviya da agahdari werbigire bêguman hûn jî pêşengê vê îşênin yani tek yaşar ek em Kurd qezanj bikin cîranên men ev ê wenda bikin ez ji te re bêjim yani Türk û Arab û Pars ev ê wenda bikin ev kesî ne em ê bêjin ekonomiyên plankirî wenda bikin okey Kekrodî tu yî ser grafîkê bişonî Vedat müsait be Vedat kare em baweş dikim nizanim screen share hûn her du jî karin nekin ne belê em ê okey û coinek bide biraz 100x be çava çêbû ez ketime
هات تشتێک پیادکەن dengêm tê we û ekranê dibînin an Ekranı hin trading view trading view var. Ana başı tamam. Evet. baş e daxwazên we çi bûn em dikarin şîrove Yani ez dibêjim via Bitcoin'e berê li ser Bitcoin bike, şirova xwe bike. li ser Bitcoin em gaval dixwazim dîmena mezin de major de em lê birênin Tamam. dîroka Bitcoinê de Bitcoin ketiye çi rewşî neketiye çi rewşî Hı hı. ev dîroka Bitcoinê ya çend sala ye ya 2011 ve Hı hı. çend sala wisa li erdê meşiyaye piştî got hatiye 2017 yani wextê min û vedat me hevnas kir wan dere li virê bilindbûnekî kiriye ez ê li ber vî de ez ê psîkolojiya danûstandinê jî bêjim ez ê borsayê psîkolojî çawa ye di van deran de haya kesî ji kirîn û danûstandinan namîne di van deran de û nizam hûn dibînin Em dibînin. Böyle. di van deran ev der ciyê komkirinê ye yani herkes portföya xwe zêde dike di van deran de xel hê nû Accumulation dibêjin, ne? çawa Accumulation dibêjin, accumulation. Accumulation, belê. Accumule dibe. belê Hı hı. di van deran de jî gelek kes pê dihisin lê belê hê jî nizanin çi ye yani dibên acaba em têkevin nekevin xeltev ketiye kar kirine em têkevin nekevin di van deran de nîqajan dikin li ser biryara xwe ketinê di van deran de didin piştî ew dikevin dîsa zaten piyase wî fersendê daye wa yani dibe bira filan kes têkeve piyasê di van deran de karekî bike ji ber ku hemî mal û milkê xwe tevî bîne tevî têxe yani ji ber wê divir de ev derbilindbûnekî ew ke nerast e yani ev pampkirin dêjin piyasê de jê re piştî vir gelek kes divir de hê nû nû dîsa dikevne piyasê divir de dîsa dikevne Dibêjin piyasê pir bûye. zêde bûye perê aniye pere lê zêde kiriye henekî jî zêde bûye henekî jî pere lê zêde kiriye henekî jî kiriye hatiye vir gotiye walla sona vî îşî tune ya ez ê bibime lord ez ê bifrim yani mal û milkê xwe û zêre jina xwe her tiştê xwe ereba xwe firotiye mala xwe firotiye xistiye li va dera yani di van deran de ev der malxirakirin e zaten ev der malxirakirin e gelek kes di van dera de perê xwe hemîka xistinê û ketiye vêga em ê werin li ew kê dîmena mînor birênin divir de ketinekî kiriye divir de ketinekî av vî şiklî kiriye em ê werin yê grafîka rojane piştî ku herkes mal û milkê xwe xistiye ketinekî kiriye ev ketin em lê birênin ketin ji qasî ketiye ketinekî dora sedî çil û sê ya yani farz ke yekî ku 100 milyarê xwe xistibe vî piyasê çil û sê milyarê wî hinda dibe piştî hinda dibe dibe ez gereke vî zirarê derxim dibe ez ê biseknim piyase dibe ku dîsa bixwe were yani divir de dibe ku dîsa bixwe were bilindbûnekî dike bilindbûnekî dike dibe ji xwe berya wî bilindbûnê ew lûtkeya dawî bibûre dewam ke yani ev kara min dewam ke zêde panîk nake çawa ku piyase bixwe were dîsa ketinekî mezintir dike vê carê
civîre jî dêjin deadcat bounce yani hareketa dawî ji bo xapandinê fake yani. Dûre jivir yani a jivir piyase dîsa dikeve heta binî. Vê carê ketin çiqase, vê carê ketin sedî şêst û şeş e. Ketinekî mezintir. Yani yekî ku perê xwe divir de xistibe û piyasê perê wî sedî heftê kêm dibe. Yani 100 milyarê wî dimîne 30 milyar tenê. Di vî naverê de hemî mal û milkê xwe xistiye, rîska mezin standiye, psîkolojiya wî xira dibe çünkü ev wextekî dirêj e. Yani di piyasê de du wext hene. Demsala di demsal hene. Demsala gayê heye, demsala hirçê heye. Demsala gayê hindik dewam dike. Yani em Musa şahidin. Demsala hirçê divir de farz ke em divir de demsala hirçê hewqa dewam dike. Yani mehek, sê meh, pênc meh, îca çi be herî zêde 5 meh, 6 meh. Lê demsala hirçê îca birênin. Demsala hirçê zêdetir e jiya garî. Demsala hirçê. Devra dibên tuketî xewa hirçê yani dirêj. Divir de dibe 400 roj, 450, 466 roj divir de devam kiriye takriben. Yani 500 roj hirç devam kiriye, belki 3 meha ga devam kiriye. Divî navberê de gelek kes psîkolojiya xwe xira dikin çünkü demekî dirêj e, her ro piyase piçekî bi xwe ve tê dîsa dikeve. Yani divir de radibe dikeve. Piçekî bi xwe ve tê dîsa zaftir dikeve. Piçekî dîsa bi xwe ve tê dîsa zaftir dikeve. Dîsa bi xwe ve tê dîsa zaftir dikeve. Ev 500 roj wisa devam dike. İnsanekî ku mal û milkê xwe hemî xistibe piyasê û sedî heftê sedî not hinda kiribe. Mesela em birênin ji serî heta dawiyê çiqas ketin çêbûye. Çiqas ketin çêbûye sedî 84 ketin çêbûye. İnsanekî ku hemî mal û milkê xwe sedî 84 hinda bike û 500 roja lêviya bilindbûna bimîne yani ez texmîn dikim derûniya wî saxlem nafilte. û tiştê zanibe jî êjbîr ke ji bo piyasê. Ê zeftir bitirse, ê têkiliyê wî derva, ê têkiliyê wî nav malê, ê têkiliyê wî nav civakê falan ê hemî xira bibin. Ev piyase yani di alê neynî de bandoreke wisa semeriv dike. Em îrol Bitcoinê dirênin fiyeta wî ji $10 falan dest pê dike. Di 2017 de yani sersala 2017-18 de diçe $19,000 zêdetir fiyet dibe. 500 roj dimîne dîsa bilindbûnekî dike. Ev jî bandora koronayê ketinekî mezin dike. Ketinekî ev bandora koronayê. Pirseke min ji bo vîya hebû min texmîn dikir ku di dema koronayê de bilind bûye ew kavê waya diyar e anomaliye ya tirsî bûye. Ev di wextê koronayê de ez wisa bêjim sedî 63 ketinekî kir piyasê. Bitcoin hevqa ket, altcoin gelek jê sedî 90 zeftir jî ketinê xwe kirin yani. Bitcoin weka meselî de gotibû bavê piyaseye. Bitcoin çi bêje, çi bike, çi tevgerî bike, ew ê din jî bandor li ser xwe rûdinîn yani. Ev jî bandora koronayê bû weke me got, ji ber ku çima weka ketinekî mezin kir? Piyaseyekî nû ye. Ev piyasa pereyên fîzîkî ev bû 10,000 sala pere heye piyasê de. Berê kevira taqas dikirin, paşî pereyên hesin derketin, wan taqas dikirin, paşî pereyên qaxiz derketin. Ev 10,000 sala hê jî pere ji bandora enflasyonê û bandora faîzê bandorekî neynî digirin. Ev piyasekî 10 sala ye herî dawî. Yani herî dirêj piyasekî 10 sala ye. Yani bandorekî wisa ku anî bese xwe jî ev jî tiştekî normal e ji ber ku hê piyasekî bebek e, hê birêve jî naçe. Ev hê pêşiya me de salên dirêj hene. Ev ê çi bandor bîne. Pêşerojî de dike ku meriv ji piyasê pere derxe û derbasî ji piyasa zêra. Pere derxe derbasî vir bike.
ew jî bi ew kêre dibe ewlehiya piyasê re ancak mümkün be. Em dibînin ev jî par bû, ev jî wextê me kom ave kir. Me divir de kom ave kir parvekinên me a ji van de re dest pê dikin. Ev jî wextê akümülasyonekî bû. Me di van deran de xelkê teşwîk dikir. Ev dîsa ji xwe piştî ku trenda pêşî şikand, ev trendekî mezin hebû wê çaxê. Bilindbûnek. Bilindbûn ne trendek weka qita meylekî. Divir de ew hatibû şikestin û dibînin nizanin. Belê, belê. Divir de ceribandin du ceribandin, sê ceribandin, ev di ceribandina çara de ev der hatiye şikandin. Piştî ku ev der hate şikandin me dest bi qîrînê gaziya kir. Me got werin, werin kî ewka xwe bîne, kî boxçika xwe bîne êtije bike yani. Divir de nexasim demekî nehewqa dirêj de dest bi rabûnê kir. Dest bi rabûnê kir çû heta 20,000 van dera. Hiç nesekinî, hiç mola jî neda devam kir. Devam kir weka em bêjin weka çawa em tarîxê birênin ji vir heta virê weka 260 rojî bilindbûnê xwe dewam kir piyase. Ew piyasê ji bo koma ve jî derbas dibe ne waye? Belê belê. Belê. Ev bû yani tiştek û me dişopand ev bû, me bala xelkê kişand ev bû. Belê. Em dibînin îro piyasa şikur sedî çend kar daye gel. Îro em dibînin tenê Bitcoinê ji destpêkan me heta bilindbûna dawî sedî 56 piyasa bilind bûye. Yani însanekî ku 100 milyarî hebe 5 qatî pere standiye di nava 3-4 mehan de. û divir de me dîsa me got piyasa zêde wermiye em derbasî stratejiyekî nû bûne divir de îca ewlehiya xwe biparêzin. Ev jî di alê teknîkî de yani meriv fehm bike. Yani meriv grafîkê jî birêne bilindbûnek lê meriv li vir jî birêne. Yani meriv li vir jî birêne bilindbûneke. Meriv çawa fehm bike ev ketina ji dile an ne ji dile ew jî hinek tecrübeye hinek jî analîza teknîkî ye meriv fehm dike. Gelek kes ji van dere got dîsa were 8,000 5,000 li wê çaxê me stoqê xwe tije dikir, me portföya xwe mezin dikir, me ekleme dikir. Yani me digot zêdekin yani perê zêdekin yani bikirin. Çiqa ket hinekî jî bikirin ev neketina ji dile. Kî gelek kesa jî nan jê Em çawa fehm dikin ketin ne ji dile û ketin bi şeveyekî dine? Çawa teknikî gelet teknikî li ser şoxlî. ev hinekî teknîkî ye yani çawa bêjim gelek nîşane hene, emare hene meriv ji wa fehm dike. Yek ji wa hacî me ev mûmikin meriv ji wa fehm dike. Meriv ji Bollinger ev tir nîşane ne yani ev jî xeteke ev jî meriv ji vir jî fehm dike. Evalin ku hinekî dîtibin zanin yani kiriçin ev navîna wa yani ortalama ye. Divir de piştî ku ev ortalama kete binê vir û 10 hefteyal sev mûmik kirt me got em ketine demsala hirçê. Gelek kesan teşwîk dikirin yani digot piyasa ji vir bilind bibe yani ketinekî piçûk bû serê ewlî lê piştî ku kete binê vî ji me re bû nîşaneyekî yani piyasa xeber da yani got tamamen îşê min weka ku qediya be xwe bikişînin. Me ji xwe ji van de re me xwe parast bû. Ev jî kêrtê ji xêna wî dixwazim ji îndîkatoran ew kê şanî bidim. RSI jî şanî bidim. Kîjan RSI? RSI jî heye ka di Kurdê min nedî. Semûr RSI divir de ev jî nîşaneyeke
sembola mazinahiya piyase şanide. Ev çizgiye xware hene ya. Ev xêzik. بله بله Yani her duçu ez bu sajwara bêjim piyase jivir hatta vir bilind bû lêbelê RSI'de piştî şikestinê bi çep awayî tevgeriya. Ev bu nîşaneyekî yekemîn ji me re. Yani heta virê tu pirskirî xuya nedikir heta ketina mezin piştî vî me xwe kişand piştî vî navîn yani bi Tirkî de jin ortalamaya 20 roja, ortalamaya 5 roja û ortalamaya 200 roja. Ev jî bûne nîşaneyek ji bo me. Gelek nîşaneyên on-chainê hene. On-chain jî weka îstatîstîk û weka fehamkirina piyasê hani çiqa pere îro derbasî kur bûye. Ev ketin ji ber çi çêbûye. Meriv di on-chain di zanyariyên on-chainê de meriv bi zalalî dikare bibîne. Ev jî dibin me grafîkan fehm kir hinekî. بله Ev rewşa Bitcoinê bû. Niha jî meriv nikare bi rastî bêje tiştekî ji ber ku çima derbasî grafîka din bibin. Fibonacci. Ji bona çê em ê bêjin divir de Bitcoin lûtkeya xwe dawî vê derê nîşanda. Yani 64,000 dît ji xêna wî ket. Îro em dibînin trendekî nû hate avakirin. Ev ketin ne pandemiya vê demê bû. Na ev ne girêdayî wî bû Meha gulanê dest pê kir ne? par bû ew par bû. Ew par û ew ketin bandorayê ev derbû. Wek me got ev der. Meha Ketin çinga bandorayê ev. saraçûnê vê demê. Ev ev. Ez texmîn dikim 2020 de bû. Di adarê de bû. Em werin ser mijara Bitcoinê. Bi kurtasî em bêjin heta ev trenda kevin nêşkandin. سر هاو بینی چک Çawa? وقتی ما او دبه درباس دبه چک لستر تکاری وانا او Ez jê lester bêjim. Belê. Bi kurtasî heta ev trend nêşkandin em nikarin bêjin bilind bûna xwe bidomîne. Gelek nîşaneyên neynî hene ev dibe piyase werimiye yani ewlahiya xwe bira vê pêlê herkes biparêze. Li ser Bitcoinê em dikarin vî tiştê bêjin. Di xetên girîng hene ev dere û ev trenda sor e. Heta ev her du neyên şikandin demsalekî nû nayê vekirin. Bi kurtasî em vî tiştî wisa bêjin. Ez ya dolarê birinim. Dolar jî em bi kurtasî em behsa wî bikin û em mijarê bigirin. Ji xwe dolar û zêr û zîv hemî girêdayî hevin. Me di sal berê me kiribû 2019 ve me hedefên xwe yên 2021 me xistibû. Li goriya Fibonacci'ye nehu 22 xiyat kir ki trendekî nû hate avekirin. Piştî ku herî dawî 6.88 de Bertekistan çû serrastkirinekî kir vêga dîsa divir de ye. Vêga dîsa rekorê de ye. Heta dolar nekeve binê 8.70 bilindbûna xwe bidomîne. Hele ku ev trenda şîn ku were şikandin hedefa pêşî nehu 40 û ya di duwa 10 xeta psikolojîk û piştî deha jî 11 ye. Hedef evin bi kurtasî dolar jî gelek spas dikim Tek rodî. Nika em ek nekin programa me tê birîn. Belê. 2 saat vaxtane. Belê vaqtî me Ne 5 defa Vakti me tuneye yek dakika herkes dikare tiştekî ev bike daviyê
Em dikarin bernameyekî din çekin yani Bele, bele. çekin. Tamam. Bele. Yani Çok iyi. hûn wan servan trendan servan bilindbûn û kêmbûnan bi Kurdî beşdarên xwe endamên xwe grupa xwe her daim sistematik agahdari didin ne waye yani wan tiştana çawa yani famkirin bi Kurdî çêdibe yani gava ku wan tişta bi agahdari bi Kurdî ew dikin bi Kurdî yani em bêjin problem di wir de heye. Yani endamên ve fehm dikin. Vedat, Valla hatta ji dersê me tê em zelal dibêjin yani em Bele. grafîkî tenê parve nakin bin grafîkê em Bele. yani şurabaya xwe jî dibêjin Yani mirov bi zimanê Kurdî dikare êdî bi pere qezanç bike, dikare bikeve jiyana ekonomîkî, em dikarin Apê Yaşar, zimanê gotinekî Kurdî heye. êdî bibe vê zimanê ekonomiyê pazarê. Destpêkê de gotinekî me hebû, Belê. me digo heta niha Kurdî pere net kir. Yani di navar jiyana rojane de pere net kir. Lê îro Bitcoin Kurdî kire Kurdî bê Kurdî pere nikare qazançkî. Kutêke bî komî mecbûrî kutîgê bibî. Gotinên ve davî ez ê bigirim bi rastî 5-3 deqeyê me mane. Gotinên ve davî. ez dixwazim hemû yani şopînerê me û hemû Kurd xwe divê awayî de perwerde bikin û bê hewcê şîroveyê me ew ji xwe re analîzê xwe grafîkê xwe xêz bikin û li gorî xwe kirin û firotinê xwe bikin. Armanca me ev bollê. Ez ê dibêjim temaşemavan me bira zanibin Bitcoin Coin Kurdî heye, grup heye li Telegramê, li Twitterê bira wan bişopînin coin bi Kurdî xweş e. Coin Kurdî. Belê Kekrodî, tu jî ew bike. Ez jî dibêm yek û bixwaze bira perwerdehiya xwe tamam ke çîş destê me tê hem ji bo ziman yani misyona me pêşî destpêkê de ziman e dûre jî perwerdehiya aboriyê ye em dixwazin madem dewletekî ave bikin em mecbûrin îro ji îro pê de em bingeha aboriya dewletê jî em ave bikin dewletekî serbixwe wisa bi rahetî nayê avekirin gelê Kurd jî gerek têkeve vî firqî herkes çîş destî were kevirekî dêne sehev ji bo pêşerojê baştir bim. Belê. Bi rastî ew daviyê bipirsim ew nakamato miroveke yani yekî dahiye yan jî navê grupekê navê kesekê ew bi Kurdî ew derheqa wî de çi ye yani ev kes xwe diyar jî nake nîşan jî nade li Macaristanê heykela wî ev kirine lê heykela wî yani çi kese belî nîne yani. Ji xwe ne diyar e kes nizane vê Kes ekîbeke nizane kes nizane ji kur e erê navê Japon e lê kes neyse em evardaş bêjin xura Belê gelek spas Rodî gelek spas Vedat Em spas dikin em kê xweş bûn. em dixwazin carekî din bernameyekî çekin bi we re em kê xweş bûn yani ev cara yekemîne mêvanên me ji me daha xweştir daha civanin ji bo vî ezin jî yani hesûdî jî cem min çekû kam çi bikin Belê gelek spasiya ve dikim em ez bawerim gelek bernameyekî pir bi kêrhatî bû ji bo binêrên me ew bernameyê nûsa wê berdewam bikin hêvîdarim bi we re ew ji ber ku ew sîstema ekonomîkî alternatîv diyar e vê gelek mübhemî yani nezanî tiştên ku nayê zanîn ber bi ku de biçe gelo neoliberal sîstem viya vê bixe destê xwe ji ber ku ji vî re jî gelek bi kêrhatiyên vî henin yan jî ev ê bibe alternatîva vê û ji bo Kurda di vir de çi feydeyên vî heye çawa ye em ser van tişta wê hê bipeyvin me dema ku bi rastî gava me xwast ku bernameyekê ka pêvajoyên global ya dinyayê piştê pandemiyê bi taybetî wê çinin tiştên çi nû hene me dît ku ew mesele krîpto pere girîngtirîn belkî girîngtirîn proses e bûye re ku mirov dibe serê wî
سریخوا بشینه و وان پروسسا بشوپینه و جه سود بگره کریپتو نای دیتن نای دیار کرن لی کریپتو پره که ریاله و مروفت کاره به